Dewleta Tirk a dagirker û çeteyên wê di sala 2018 de bi hovîtiyeke ne ji rêzê êrîşî bajarê Efrînê kirin. Piştî berxwedaneke dîrokî ku 58 rojan dewam kir, welatiyên Efrînê neçarî koçberiyê bûn û berê xwe dan herêma Şehbayê. Lê di sala borî de careke din xelkên Efrîn û Şehbayê bi darê zorê hatin derxistin û neçarî koçberiya ber bi herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê bûn. Yek ji wan koçberan Leyla Şêxmûs ji Rojava TV re behsa koçberiya xwe kir û dîmenên bi êşên wê rêwîtiyê vegot. Em ji Helebê çûn malê xwe gundê xwe. Wê çaxê em çûn gundê xwe em ne koç, seyê em koçber bîn bes em çûn malê xwe ser warê xwe. Ji bo wê jî Efrîn pir xweş bî. Em tê de bî, em ciyan bîbîn, îşî me rind bî, qiçkê me gil cem me bîn. Yani milk malê me hebî em ne muhtacê kesî bîn. Ba'dî wê zaten çete te Tirkiye hêriş ser me kir. 58 roja me berxwe jî. Yani wextê wê hêrişa ser me em wek miletê Efrînê me berxwedan kir. Çûn Şehba dîsa pir çetin bî me em ser cinazara jî derbas bîn û qezîfe jî ser me de dihatin. Bes koçberê me û Şehba pir çetin bî. Ba'dî em derketî yani Şehba jî dîsa heta ba'dî 7 sala me ciyanê xwe li wir çêkir. Yavaş yavaş me mal jî li wir kir. Yani hewş neyê me bîn bes me mal kirin. Yavaş yavaş îşî me jî rind bî. Em teaqlemna me'al weda wek Ereba gotî. Ji bo wê jî zaten hêriş dîsa ser me dihat. Gotin çetekê têkevinê yani fucayê bî jî wextê hêriş ew kirin xeberê me ji tiştî tune bî. Se'ê hêriş hebî der hebî. Yani em derkê derketin jî em nizanim em ku darin. Koçberê bi navê Ebdilkerîm Bîro jî bal kişand ser sûcên çeteyan li Efrînê û daxwaza vegereke birûmet bo bajarê xwe kir. Xwezin vekirin ser cîwarê xwe Efrîna xwe xwe wekî birûmet bi hêzan be me re bê em çi xwe bîş tesîqet van nabe em nikarin herin nav van çetena heger hevalê me tê tune bin heger qewetek me parastinê tê tune bê heta ez hêj bî çû dimeşê yanê. Ji bo resê hazirtî me heye em dixwazin deqak pêş dem vekirin Efrînê ser axa xwe van bileta işte berxwedanî pir kir pir zûn zehmetî dî. Tim çavê me li Efrînê û em îşo nizîk de vegerin yani hêviyê me mezin in. Em tu cara Efrînê ji bîra me nehare yani. Ji destpêka dagirkirina bajarê Efrînê ji hêla dewleta Tirk a dagirker û çeteyên wê ve koçberên Efrînî daxwaza vegereke bi ewle li bajar û gundên xwe dikin. Lê heya vê kêliyê tu alî an rêxistinên têkildarî mafê mirovan nikarin vegereke bi ewle ji bo koçberan peyda bikin û ne jî kiryarên di hundir Efrînê de diqewimin bi dawî dikin.